Bikin. Niha bi awayekî zindî çalakvan Mihemed Haco tevlî min dibe. Dema te xweş be Mihemed, gelek spas te tevlî bernameya me bû. Mihemed em destpêkê behsa Hesekê bikin. Çi li Hesekê diqewime? Belê Mamosta Rostema te û hemû temaşevanê Rojava TV jî xweş be. Ji bo hemû xebatkarên Rojava TV serkeftinê dixwazin. Îro Cenga Rojavayê Kurdistanê rastî jî beriya ez bêjim rewşa Hesekê wekî kesekî Kurd rast e ev bûyerên vê dawiyê li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê rû dan em gelekî xemgîn kirin. Lê di heman demê de kêfxweşiyekî gelekî mezin e eger îro em bala xwe didin Nisêbînê, Cizîra Botan, Amed, Hewlêr, Silêmaniyê, Zaxo her kes bi hawara Kurdan hat. Îro ev êrişa Rojavayê Kurdistanê Kurd kirine yek. Ev yekîtî Rastî jî xewna her kurdekî bo îro pêk hatiye. Em li Hesekê ne. Gelê Hesekê îro bi hemû pêkhateyên xwe daketin qadan, daxwaniyek xwendin û we ew daxwanî jî weşandin ku em ê hetanî nefesa dawiyê li ber xwe bidin, em ê Hesekê ji van çeteyan re nehêlin. Bira tu kes wê bira her kes di wê baweriyê de be, wê Hesekê ne weke Reqa û Tabqa û deverê dinê be. Hesekê gelê wê heye, gelê kurd heye. Hêzên Kurdî li vê dekê hene, YPG heye, YPJ heye, antî hêzên komandisê hene, hêzên civaka sivîl heye. Îro her kesek ji zarokê heft salî di taxên Hesekê de ji vê sibê de em dimeşin û em dibînin zarokên heft salî hetanê 70 salî di kolanan de rastî jî li hemberî vê êrişa hanê bêdeng nemane. Serfeberiya ku ji aliyê Rêveberiya Xweser hate destpêkirin Îro her kes bi wijdanî tev digere. Cara yekem e ez rastî jî dibin li hemû Rojavayê Kurdistanê wê coş û heyecanekî pir mezin şerê gelê şoreşgerî li herêmê me têne meşandin. Îdî ev şer şerê hebûn û tunebûna gelê Kurd e yanî rast e êrîş li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê lê armanca wê dewlet û pîlana wê dewleta Tirkiyê dike ku qirkirina gelê Kurd bînin. Em ana bi we re diaxifina balaferên navdewletî li ser esmanên Hesekê Deqe deqe digere lê ew balaferên han êdî ji bo me nexeme, hêzên me li ser erdê hene. Em pişta xwe bi hêza xwe xort dikin. Rastî jî gav bi gav em bala xwe didin çend taxên girêdayî Hesekê. Taxa Xiwêran heye, taxa Neşwa heye, taxa Hey Zuhûr heye. Evane henek şanayên razayî yên ku girêdayî çeteyên Tirkiyeyê ne, çeteyên hikûmeta demkî ne dixwazin tevlîheviya li bajarê Hesekê derbixînin. Lê me dîtin vê sibê çend caran wisa em bêjin li aliyê çargoşaya Xişman ya ku Hesekê ew jî hinekî pevçûnek derket lê hêzên me re yekser bersiv dana wan çeteyan û bi temamî rewş ana aram e, tu pevçûn di hundir bajarê Hesekê de tune ye. Hûn temaşe jî dikin tenê ji derveyî Hesekê rewşa hol û ev deverên dinê de di nava rewşek nearamî derbas lê ji ber ku ez li Hesekê me em li xalan jî digerin mamoste Aras gel bi rastî bi vîn û baweriyekî pir mezin li Hesekê ye. Îro li Hesekê Kurd in çar perçeyên Kurdistanê li vir in. Ji Hewlêrê, ji Silêmaniyê, ji Amedê, ji her kesekî li vê rekê kom bûye. Êrîşa heger çete bixwazin êrîşî bajarê Hesekê bikin, bawer bikin ne tenê em propaganda dikin, bira tu kes ji me fêm şaş fêm neke. Li ser televîzyona Rojava TV em dibêjin bira Kurd baweriya xwe bi hêza xwe bînin, bi YPG û YPJ xwe bînin wê Hesekê û ew Kobanî ev deverên ku dixwazin êrîş bikin wê ji bona wan bibe goristan. Kurd ne Kurdê berê ne. Dema ku îro em pêşiya xwe dibînin fermandarên me, Rêveberên me, pêşengên me rahiştina çekan û li qadê pêşiyê şer dikin, em ê wekî ciwan, em ê wekî ciwanên Kurd, wekî çalakvan, wekî rojnamevan, wekî mamoste çi karê me dibe bila bibe, îro her derê em ê li kolanan bin, em ê li bajarê xwe biparêzin. Dibe ku cana û nûçeyan tameşe dikin, dibêjin ku çete nêzîkî Hesekê bûne û propagandê vîrekî têne kirin, ne rast e. Ez wê em bi xwe cografiya Hesekê nas dikin. Ew dîmenan li ser rêya Şedadê digirin, bela dikin, dibêjin a va em nêzîkî panorama Hesekê me. Beriya ku ez tevlî nûçeya we bibim, ez ez bi deh deqa li panorama bûm, tu tu deverekî em bêjin çete tunebûn yanî. Ji bo wê jî bira xelk bê moral nemîne. Li televîzyonên Rojava, Ronahî, dezgehên Kurdî, Rûdaw hemû temaşe bikin, ava temaşe bikin lê qet jî televîzyonên Van hikûmeta tamaşe nekin. Mihemed, Mihemed ez beriya niha jî min çi got yani em Mihemed bibore. Yani ez ter bêjim tenê tenê dema got tenê niha bibore niha wexta te axivî te got şer û pevçûn ji xwe berî got niha te derbasî weşana me zindî bibe tenê şer û pevçûn li holê bû lê niha nûçeyeke lezgîn di nav destê me de heye. Hêzên Sûriya Demokratîk êlan kir dibê ji ber Mewqifê navdewletî ku bêdeng maye, em mecbûr bûn vekişîn ji kampa Holê. Û em Rojavayê Kurdistanê weke erkekî xwe dibînin ku em biparêzin. Êdî kampa Holê ji ber wan çeteyên û bêdengiya dewletên navnetewî ku xwestin kesê wek xwe têkin nav xwe de, Hêzên Sûriya Demokratîk di vir de wek erkekî xwe dît, got heger wisa be na wela gelê me yanî gerektir e ji wan çeteyan. Yanî rast e ez vê helwest daxwaniya Hêzên Sûriya Demokratîk pîroz dibînim. Çima em ê qirêja cîhanê biparêzine? Çima em ê ev qirêj bira ewane hemû digotin kampa Holê wekî mayîneke wê cîhanê de biteqe. Wê jî a niha şûn de bawer bike mamoste Aras. Temaşevanê me wê bizanibe. Wê tevahiya cîhanê xetereyî wê bela bibe. Ew hêzin ku DAIŞ'ê li Şedadê reviyan, ew hêza ku ku li kampa Holê ana bela bibin û berê xwe bidine deverên din ê, wê ana Iraqê di xeterê de ye. Hikûmeta Iraqê ev serê sê rojan e di nava liv û tevgerê de. Cîhan wê temamî poşman bimîne ku çima ji van êrîşên ser Rojavayê Kurdistanê bêdeng ma. Kurdan ji bona ku cîhanê biparêzin li ber xwe dan. Kurdan ji bona ku cîhan biparêzin bi bi 14 15 hezar şehîd bedel dan, îro hemû cîhanê ker û lal û kor bûn û hemûyan pişta xwe dana Kurdan. Wê nih bizanibine ku siyaseta wan şaş bû, berjewendiya wan şaş bû. Me got kampa Holê wê xeterî ji bo hemû cîhanê be, wê tenê ne ji bo Rojavayê Kurdistanê be. Rast e îro ji hêzên me ji Reqa û ji deverên din ê vekişiyan hatin Rojavayê Kurdistanê, Her me berê gotiye. Rêveberiya Xweser jî ev gotin kir. Rojavayê Kurdistanê wê ji bona me xeta sor be. Yanî heta nefesa dawiyê wê ev çete ne qet jî wê texmîn nekirine ku wê derbasî Hesekê bin. Ana hikûmet min ez beriya ku tevlî bibim hinek daxuyaniyên wan ser televîzyonê derdiketin digotin Dibe ku êrişekî çekdarî li Hesekê çênebe, ne ku ew daxwazin. Ev serê sê rojan e hewl didin ku derbasî ta Hesekê bibin, di çawa û bi çi rê û rêbazê diriya şanayên razayê jî lê gavekê jî ber bi Hesekê ve nehatin. Min got yanî dîrok dîroka Kobanî çawa bû, Hesekê ne ne bajarekî wisa ye ku cara yekem rastî êrişan tê. Hûn dizanin beriya sê salan êrişa li zindana DAIŞ'ê we dît yanî. Em anha Hêzên me derdora hêza girtîgahê DAIŞ'ê li Sînaa ne. Li wê dekê jî gelekî hêzên me bi cî bûne diparêzine. Hesekê bi temamî heta niha yek em bêjin yek çete ku bixwazin derbasî herêmê me bibin yanî Hesekê bibin tune ye. Lê nûçeyên derew têne belakirin. Min berî got jî nûçeyên derew têne belakirin hêvî dikim xelkê me nekevin şerê taybet. Qasî ku şerê çekdarî li ser gelê me meşandin, Şerê ragihandinê jî ser me meşandin. Niha saet. Min got berê ez tevlî bibin digotin em gihiştina taxa jê re dibêjin dewara Meylebiyê. Beriya nîv saetekê ez bi xwe li wê de kê bûm yanî tiştekî wisa me nedît yanî. Ji bo wê jî bira gelê me li derdora rêveberiya xweser be. Binerin we beriya ku ez tevlî bibim min ser televîzyona we dîtin yanî gelê me Nisêbînê îro sînor derbas dike. Gelê me Sûriyê Sînor derbas dike derbasî Kobanî dibe. Silêmaniyê, Kerkûk û Hewlêrê hemû Kurdên me diriya Sêmalka re derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Çima em ê pişta xwe bidina bajarên xwe? Heta nefesek dawiyê me hebe em ê vî bajarî biparêzine. Ev bajar erkê me ye. Em ê berê xwe bidine kur e. Ez ji wisa dibêjim yanî bira Kurd qet nefikirin, ciwan qet nefikirin. Yanî eger yekî bixwaze bê em ê ji vir derkevin em ê berê xwe bidine kur e. Bi êrişa Rojavayê Kurdistanê heger hat û û rastî jî li gorî ew dixwazin bi temamî têxine dest xwe, bawer bikin gava duyem wê Hewlêrê be, gava duyem wê Amed û Silêmaniyê wan be, dixwazin gelê Kurd li çar perçê Kurdistanê qir bikin. Ew jî pîlanekî navdewletî ye. Bira hikûmeta demkî jî bizanibe. Ev çeteyên hikûmeta demkî ger ku ne întîfaqiyekî li Parîsê ba, Wê nikanibûne yek gavî jî ber bi Bakur û Rojhilatê Sûriyê bihatana. Lê mixabin hûn tev de zanin we şopan jî di encamê civîna şeşê vê çilaya ku par derbas bû li Parîsê hevdîtinek hate kirin di wê de êrîşa li ser taxa Şêx Mexsûd piştî wê jî li taxên li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate kirin. Ev pîlaneke ji aliyê Amerîka, ji aliyê Fransa, ji aliyê gelekan hatiye diyar kirine. Dibe ku gelê me Kurd bi taybet ez vê bêjim, ji daxwaniyên hêzên navdewletî bandor nebin. Em benda daxwaniyên hêzên navdewletî nemînin. Em ê benda Macron nemînin ku dema li ser televîzyonê derdikeve dibê êrîşa ser Kurdan bisekînin. Gelo eger îro Fransa, eger îro Amerîka bixwaze êrîşê li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bisekînin, Bêyî daxwaniyekê bidin jî dikarin bisekînin. Lê dixwazin tenê rûya xwe rast bikin bibêjin va me piştevaniya Kurdan kir û me gotiya şer bisekin, şer nesekîniyayê. Me hêza hikûmeta ji ev çeteyan heye ku êrîşên Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin. Mane piştevaniya dewleta Tirkiyê rasterast tê kirin. We do jî dît di derdora Çiyayê Kizwana jê dibe Çiyayê Ebdilezîzê baleferên dewleta Tirkiyê rabûn û xaleke hêzên me. Ê eskerî xistin. Dewleta Tirkiyê rasterast piştevaniya van çeteyan bi çekê giran bi balaferan êrîşê herêmên me dike yanî. Ji bo wê jî yanî gelê me bira bizanibin ev êrîşa ku em dikin ne çete tenê ne, Tirkiye di nav de ne, hêzên navdewletî di nav de ne, dixwazin vê qirkirina me pêk bînin. Sala 2026 wê bibe sala îsbata ku gelê Kurd bi hêz û baweriya xwe dît. Win dibînin dîmenan de dibînin Kurd bê ku na ku bê ku fikrê û îdeolojiyên partiyan hebin hemû Kurd çi partî dibe bila bibe, çi rêxistin dibe bila bibe îro çeka xwe radihêje berî dide Rojavayê Kurdistanê dizane hebûn û tunebûna Kurdan bi giştî jî di vê berxwedana hanê de ye. Helwestên ku li ser asta partiyên siyasî jî derdikevin helwestên gelekî pîroz in. Ha ê helwesta ku ji aliyê KCK'ê derket, ji aliyê PDK'ê derket, KNK'ê derketin helwestên gelekî pîroz ên dem Partiyê. Ev helwesta gelê Kurd e. Gelê Kurd tarîxê de binerin, temaşevan jî dizane. Kîjanî êrîşa li ser herêmekî çêbû Kurd bi vî rengî bûne yek. Rast e 2014 êrîşa Kobanî Dema çêbû Kurd vî helwestî bûn, lê helwesta îro ku Rojavayê Kurdistanê derketiye ku Kurd li seranserî cîhanê ketine serpeberiyekî pir mezin e ji bona ku Rojavayê Kurdistanê ji van çeteyan rizgar bikin, tu carî dîrokeke gelê nedît. A dîmenan dibînin ciwanê me çawa dixwazin vê sûrê li pêşiya hanê bişkînin û çawa xwe derbasî sînorê Rojavayê Kurdistanê dikin. Ew sînor bê wate ma. Gelê Kurd bi piştevaniya gelê Nisêbînê, bi piştevaniya gelê me yê Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê sînorên ku bi hişmendiya Tirkan û Farisan li ser me pêk anîn ew ew hişmendî bi temamî çû. Ji bona wê îro dem dema ku Kurd rastî jî ew dirûşmeya ku dibêjim Rojava Rojhilata Kurdistan yek perçe ye. Em vê rengê dibêjin rast e Kurdistan yek perçe ye. Îro li Hesekê ciwanên çar perçeyê Kurdistanê li ber xwe didin. Em lazim wekî gelê sivîl. Me ez wisa dixwazim wekî çalakvanekî, wekî kurdekî ji bo gelê xwe Hesekê di riya bernameya we re bang bikim. Gelê me, miletê me yê hêja. Me negotiye her kesê, însanekî ku nikanibe çek rake, her herî kêm dikane piştevaniya hêzê xwe bike, herî kêm dikane taxa xwe biparêze. Em bi ji bo şervanên xwe, ji bona ciwan bi piştevan, eger bi çi rê û rêbazin em dikanin piştevaniya hêzên xwe bikin. Îro erka her kesekî ye. Me gotiye ji heft salî hetanê heftê salî dikane îro vê erka xwe bilîze. Îro dîrok rûpelên me vekîne ji bo dîroka berxwedanê. Eger îro kesek bixwaze ji bona Rojavayê Kurdistanê, ji bona Kurdistanê, ji bo jiyaneke birûmet tiştekî bike, vê vê dema hanê tişkî bike. Heger na piştî wê jî dîrok wê rûpela xwe bigire, dîrok wê êdî ji me re bibêje derfet ji we re hat we ew derfet wenda kirin. Îro ne dema ku em gazinca bikin. Îro ne dema ku em rexneyê hevdû bikin. Îro ne dema ku em hesabê ji hevdû bixwazin. Bira gelê me neyê xapandine. Telvîzyonên û dezgehên ku dewleta Sûriyê, hikûmeta Sûriyê dixwazin bi ciwanên Kurd, ciwanên Efrînê yên va deverên hanê bide wan îqna bike ku nisa Qesedê wan çawa kiriye ku ev rêxistin rêvebirî xwedî li wan dernake, tiştekî werê rastî tune ye. Heta dawî şervanê me li ber xwe dan. Bira gelê me di wê baweriyê de be yanî. Em ne Kurdên wisa ne ku em rabin Em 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 wisa di demê şer de em rexneyên hevdu bikin. Rast e, dibe ku kêmanî hebin. Berpirsên Rêveberiya Xweser û yên Qeserê derketin dezgeha de gotin em li hemberî gelê xwe rexnedayîna xwe didin. Lê îro ew ew mijarên ku em nave hev de nîqaş bikin, ew mijarên ku em rexne bikin mirov dide alîkî. Îro şer li ber devê deriyê Rojavayê Kurdistanê ye. Îro eger em destê xwe nexine destê hev wê em dawiyê em ê nikaribin hesabê ji hev bixwazin. Ji bona wê. Çi dibe bila bibe, gelê me bira di wê baweriyê de be, ev rêveberiya xweser, we dîtin berpirsên wê îro çek rakirin, li Qamişlo daxuanî derxistin, li Hesekê daxuanî derxistin, ew wekî çalakvanekî dema min dît pêşengên min pêşiya min derketine daxuaniyê didin, ez ê çawa xwe bêdeng bikim, ez ê çawa pişta xwe bidime bajarê xwe, ez ê ber bi ku ve herim yanî. Ji bo wê jî ev ruhê hanê, ev ruhê berxwedanê ew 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 encamê şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye ku 14 15 Sal in di vê Rojavayê Kurdistanê de çêbûye. Bira kes nebêje, bira Kurdên me bê moral nemînin. Nebêjin hemû tiştên me çû, nebêjin bajarên me çûn. Heta niha êrîş li ser deverên me hene, ew dever têne parastin e. We daxwaniya Qeserê Kampa Holê ew rewşekî cuda ye, derveyî em bêjin îradeya hêza me hinekî derketiye, hûn dizanin bi hezaran malbatê DAIŞî di wê dekê de hene, ev malbat wê bibin bela serê hikûmeta Sûriyê, wê bibe bela serê navdewletî ji ber tu hêz nikane cîhanê bi giştî jî nikane ev ev malbatên DAIŞ û ev çeteyên DAIŞê bi temamî têk bibirane ji Kurdan pê be. Em ê ana bine gelê Rojhilata Navîn wê çawa ji DAIŞê xilas be. Wê her kes deyndarê gelê Kurd e. Her kes wê bizanibe şervanên Kurd heta dil û can çawa ber xwe dan yanî. Em nameya Ziyad Şehîd Ziyad Heleb dibînin. Name Denîz Efrîn em dibin îro her Kurdek bi van şehîdên me, bi van fermandarên me êşiyan bi wê rihê tevlî serfeberiya Rêveberiya Xweser bûye û li Hesekê jî gelê me li ser piyan e rastî jî. Em ciwanên me min tişkî berê dîtin de gelek dayik di kolanên Hesekê de derin xwarin xistine destê xwe bi meşê diçin didine şervanên xwe. Ji wê îrade zêdetir çi heye? Ew dayik bi destê xwe li malê xwarinê çêdikin didin şervanê xwe, didin ciwanên ku li taxê xwe diparêzin. Ew hişmendiya ku ji şerê gelê şoreşgerî, ew hişmendiya ku yanî ya ku em dixwazin di nava civaka xwe de bibînin ew e. Wê Kurd ne ew Kurdê berê bin hema pevçûnek çê bibe dest ji deverê xwe berdin. Na, îro ro hişmendiyekî rast, baweriyekî rast heye û ev baweriya me hetanî dawî bê hêvî qet nemîne. Rêbertiya me dibêje hêvî ji serkeftinê birûmetir e. Em qet jî bê hêvî namînin. Bareva jî wê îro em wekî gelê Serê Kaniyê ez vê jî bibêjim. Hêviya me heye ku em demê pir nêz vegerin Serê Kaniyê. Bira kes nebêje em ev herêmê dagirkirî ji ji bernameya Rêveberiya Xweser derket. Bereva jî aniha sînorê me Rojavayê Kurdistanê ye. Sînorê me Kobanê û Efrîn û Cezîrê ye. Ev a sînorê Rojavayê Kurdistanê ne. Em ê ji bona rizgarkirina Efrîn û Serê Kaniyê wê di plana Rêveberiya Xweser de be. Îro ro şervanên me bi dehhezaran li vê rekê hazir in. Ji bo wê jî ez bawer dikim û temaşevanê we jî yanî temaşevanê Rojava TV jî li me temaşe dikin. Îradeyek îro derketiye holê ye. Ew îrade bira însanê me jê bawer bike. Em neyên xeftek ê dijmin. Em neyên propagandayê ku dijmin serê me dikin me bê îrade bêlin. Na, îro hebûna me eger ez wekî kesek, wekî kurdekî dixwazim bi azad jiyan bikim, em ê îro li ber xwe bidine. Dema dibêjin dema zehmetî, dema demeke yê dem dirêj çû, demeke pir kurt maye, di van demê hanê de em xwe îsbat bikin, Em ê destketiya şoreşa Rojavayê Kurdistanê rastî jî biparêzin û em ê lê xwedî derkevin. Me hesabê dijmin guhertin. A dijmina hûn dizanin di ragihandinê wan de behsê dikin digo em ê Hesekê di nava du saetan de têkevin. Ev serê çar rojan e pevçûnên gelekî dijwar dixwazin li gundê Hesekê derbasî Hesekê bibin. Nikarin yanî. Dixwazin şanayê razayî li li taxa Wêran û Neşwa van deverên hanê biherikînin. Nikarin yanî. Îro hêzek li vê dekê derketiye, îradek li vê dekê derketiye. Ev dîmenên ku li ser têne pêşkêşkirin di ser televîzyona de li qadên şer, li qadên ku berxwedan lê hene. Me neçûye dîmen ji derve neanîne. Ewana propaganda dikin, ewana dîmenên ku di dema şerê Helebê de bi kar tînin dibêje ev Hesekê ye, ev niza li kur e, ev niza li kur e. Bira gelê me ji vê şerê hanê jî rizga neyên xapandin, baweriya xwe bi hêza xwe bînin. Mesaja me ev e yanî em ê pişta şervanê xwe bin, em ê hetanî dawiyê jî rastî jî li ber xwe bidin, yan jiyaneke birûmet yan jî mirineke birûmet em ê li vê Rojavayê Kurdistanê li ber xwe bidin. Belê ji xwe Mihemed Haco çalakvan ji Hesekê rewşa dawî Hesekê ji me re ragihand, tiştek li Hesekê tune, Hesekê aram e, Hesekê bi ewle ye, bi berxwedaniya şervanê wê, bi berxwedaniya gelê wê. Niha ji xwe Mihemed dîmenên ji naverasta Hesekê ku bi awayekî axaftin bi me re parve kir. Gelek spas ji bo te Mihemed ku tu tevlî bernameya me bû. Spas ji bo we û hemû karmendên Rojava TV.